Ji Stenbolê Şelal Gido endamê koalîsyonê li kil min e. Mamoste Şelal dem baş. Dem baş te ser çava. Belê mamoste destpêkê de Xalid El Xoca wek serokê koalîsyonê yê nû hatiye hilbijartin. Yanî tiştekî nû di hilbijartina vî kesayetî de heye di nav koalîsyonê de? Naskirî Serokatiya Îtîlafê dirêjbûna wê şeş meh in. Her jî şeş meha Serokê Îtîlafê tê guhertin û ew serok kare du dewra bê hilbijartin. Serokê me ku çû rabirdûyê Îtîlafê Hadî El Behra xwe ca kandîd nekir di vê dewrê de. Her her du kandîdê reîsî yanî yek Xalid Xoca bû û ê din Nesr El Herîrî bû. Xalid Xoca piraniya denga anî. 56% heya heta deng birin û bi wekî dibêjî bi proseyek demokratî her bi ser ket û deng birin. Di nerîna min de Xalid Xoca însanekî genc e û bêtir nêzîkî meseleyê şoreşa Sûriyeyê ye û xortekî wek em jê nêzîk em wî nas dikin têkiliyê me pêr baş dipêçin. Însanekî kesekî wa kesayetîkî wa mewdûî raman dike difikire û ez dibêjim di nerîna min wê teatiya wî bi meseleyê şoreşa Sûriya re Mimkun e hinekî ber û pêş dibiçin. Xalid Xoca bi Meryam Herwayî jî ku wê wesîqa ku di navbera Encûmena Niştimanî Kurdî Sûrî û navbera Îtîlafê de hatiye îmzekirin û mûcibê wê îtîfaqiyê Kurd derbasî Îtîlafê bûne Xalid Xoca wê wê wesîqê îhtîram bike. Ez bawer im Îtîlaf demê bê de wê gavina ber û pêş dibavêje bi serokatiya Xalid Xoca û ev destê serokatiyê taze hat hilbijartin doh. Belê mamoste Şelal ez bawer im kutla kurdî di nav koalîsyonê de jî kesekî kurd hilbijart bûn yan dabûne pêş bo vê postê. Kî bû û çima derneçû? Kutla kurdî kes hilnebijartibû bo postê serokatiyê. Di destpêkê di navbera kutela de her dihat ziman û ewan behs dikir kutelê Îtîlafê gi Doktor Selah Derwêş bê hilbijartin bo postê serokatiyê û wekû kandîdekî tewafuqî, wekû mureşehekî ku hemû kutel tewafuqê li ser bikin. Ji ber ku rola kutla kurdî navê Îtîlafê de wek em tev zanin û wek ez yek endamek im di nav de rolê me her rolê tewafuqî ye û em hez dikin ku Îtîlaf Tim yanî yek deng û yek reng bi gi ew sîraat û di nav îtîlafê de tune bin. Bo vê yekê ew wextê gi yanî xîlaf di nav wan gur dibin û metir dibin dixwaz xwestin yanî vê dewrê de gi kurdekî bidin pêş Doktor Selah Derwêş bidin pêş wekû mureşehekî tewafuqî. Lê bêguman ewan tenê li hev nekir û her ferîqekî mureşehê xwe daxistin yanî Cemaetê Îxwan Muslimîn kandîdê xwe daxistin gi Nesr El Herîrî bû. Û vanê din Kutla Dîmokratiya û kesê Elmanî derdora we û wekî dibêjin eqeliyat wekû Kurd û Tirkûman û xelkê din di nav îtîlafê de kandîdê we Xalid Xoca bû û wekî me dît encamê de Xalid Xoca bi ser ket. Belê mamoste Xalid Xoca yanî wek serokê koalîsyonê nerînên wî yan jî helwêstên wî derbarê çûyîna Moskowê wê çi bin? Ev mesele ne bi serokê Îtîlafê girêdayî ye, ev bêtir karê hey'a am a giştî ya Îtîlafê û hey'a siyasî ye yanî a Îtîlafê. Bi nerîna min yanî wek ev sê roj em di îctîmaê de bûn û min mutabe'e dikir yanî piraniyê xelkê Îtîlafê û kutelê navê Îtîlafê ne bi çûna Moskoyê re ne û ne pê re ne ku herin beşdar bibin di kongreyê li Moskowê biryar li dar keve dawiya vê mehê. Lê wek em zanin yanî hemû welatên cîhanê û hemû welatên derdora Sûriya ê herêmî jî her nerînê wan ew e ku opozisyona Sûriya û bi taybetî koalîsyon Herin lê beşdar bibe û çi nerînê wan hebe li wê derê li ser masê deynin û guftûgoyê li ser bikin û munaqeşê bikin. Wextê ge îtîlaf li gor nerînê van welata ge ne çi tê naskirin ge ne li gel hela siyasî ye. Ê min weko şexs ez dibînim ge îtîlaf bê teşenij teamulê vê meseleyê re bike baştir e yanî û li nerîna min de çûn wê ji neçûnê baştir be. Lê nerîn her timî nê ge îtîlafê re di rojê bê de mumkin e ku hey'a siyasî mewqifekî bêtir eşkere Wek divê terkîzê ser bike tekez bike ka bê Belê. Endamê Koalîsyonê Şelal Gedo gelek spas mamoste tu me re amade bûyî.